بوتان گوریاری صلاح عثمان دارشتر رامين صلاح دوبي دارشتر يرشك لابو داجان محيدي الله له الأمان جب كده كده يا ورا برافو يا سايع عماد صالح خلافی داراییشه به گمان لبگوکار دست خوش پاڵەوانی خولی پلنگی ڕەش لێرەوە دەمێ دەست خۆشی لە ناوبژیوانان ڕێکخەرانی خول شێخ مەهەند شێخ سیروان بارزانی بکەم کە توانیمان بینە پاڵەوانی خولەکە و من توانیم بمە باشترین گۆڵپارێزی خولەکە. زۆر سپاس. ئەوروپ نزیکەی تقریبا 2 مانگە ئەم مەشغولی vê xuleyne yek li tiştê baş vê xulê ew tewqîta wê zora baş e yanî li manga heft werzavînê em dest pê dike hiç xulek navxoy Iraq û Kurdistanê û Ewropa niye yanî ew 2 mangê em lêre vê xelkê bi werzişekê ve mijûlkeyn feraxtirîn wext e bo topanê û ew dî xula me ev sala min carek diş her bo destgahên got amaja pêkirdi li sertaserê bu bên li ser astê hemû Kurdistanê bû li 64 tîpa pêkatî bû qonaqayekê siqut ferdî bû yan şêwazê keftin bû duayê 32 girûp û hezvî ev roşşukir bi Xwedê piştî borîna 2 manga mandûbûn û şewnixûniya desteyê kargerî û serperiştiyarê xulê û desteyê navbişiwanan û hemê ew kesê ku li her çi rûyekî ve yarmetiya me dayê em geştîne vê roja me jî wê roja we mezin wekî hîn got xulê re şahidin hîn got çavê xwe bînin nîzîkî 5000-6000 hander sahê da yanî ev e tiştekî bawer pêkirawniya rastî yanî tu li yarîgahekî biçûk kirawê 6 yarî zanî tu bibêj min 5000 handerê tey tişt ev em yek el meztirîn serkeftina li melbere palawanetiya xwe meztir kên bejdariya zortirê tîma ev roj yariya nihayet navbera tîpa pêşmerge û Çiyayê Şirîn ku Çiyayê Şirîn şiya bîta palawanê xula pilingê reş bi werzê heftê em li wek ku desteyê kargerî pîrozbayî li tîpa Çiyayê Şirîn keyn û gelek kirbin ser çawa.